Ehmed Arikan û zarokên xwe van rojan bi kelecan in. Lewre wî par ji bo zarokê xwe serî li dersa bijarteya kurdî dabû, lê dibistanê bi hewceta ku tenê pênc kesan serlêdan kirine ev daxwaza wan a kurdî red kiribû. Ehmed bawer dike ku îsal hejmara kesên ku dê serî li dersa kurdî ya bijarte bidin zêde bibe û zarokê wî Amed jî dê karibe li dibistanê zimanê dayika xwe fêr bibe. Ew dixwaze hemû malbatên Kurd wekî wî giringî bidin Kurdî û ji bo dersa bijarte jî serlêdan bikin. Em çûn mektebê ji bo dersa Kurdî zarokan. Mamoste tune bûn mektebê de ê dersê Kurdî bide. Dersê vala hatin. Em dixwazin zarokê me de Zimanê kurdî bielme di mektebê de. Bav û kur çiqas ji destê wan tê li malê bi kurdî diaxivin. Lê ji bo ziman tenê axaftina li malê têr nake. Ji ber vê yekê Amedê biçûk ku îsal diçe pola şeşemîn dixwaze li dibistanê dersa bi kurdî bibîne. Mekteba me de kurdî tune, em dixwazin dersek kurdî bibîne. Li Tirkiyeyê di sala 2012 an de hikûmetê di qanûna perwerdehiyê de guhertinek çêkiribû û dersa bi şêwezarê kurmancî û zazakî jî xistibû nava dersên bijarte. Lê ji ber ku di serî de HDP, sendîka û saziyên nêzî HDP'ê ev ders boykot kiribûn, eleqeya li hemberî dersa bijarte gelek kêm bibû. Platforma Zimanê Kurdî ku HDP jî tê de ji neh partiyên Kurdan pêk tê, îsal dê ji bo serlêdana dersa bijarte ya zimanê Kurdî bangewazî li xelkê bike. Ew dersa bijarte ji bo 25 milyon Kurdî gaveke paşdemayî bibînin jî Ji bo geşkirina ziman, îsal di şûna boykotê de dê kampanyaya tercîhkirina dersa Kurdî bidin meşandin. Di dersên bijarte de kampanyayek berfireh em dest pê bikin. Em ê bi sedhezaran Kurd, telebeyên Kurd bira destê dersê bijarte yê Kurdî bibijêre ku dewlet bibîne kî Kurd li zimanê xwe xwedî derdikevin. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ji bo ku li dibistanan dersa zimanê Kurdî weke dersa bijarte bê dayîn, pêwîst e li her dibistanek herî kêm deh kes serlêdan bikin. Bi kampanyaya Platforma Zimanê Kurdî re tê çaverêkirin ku îsal bi sedan hezar kes ji bo dersa Kurdî serî li dibistanan bidin. Ger zarokên Kurd dersa Kurdî bibijêrin, wê çaxê ji nişka ve bi sedan hezar zarok wê fêrî xwendin û nivîsandina Kurdî bibin. Ji ber ku mamoste ji bo zarokan rol model e, tirs û şerm û fediya zimanê Kurdî jî wê di serê zaroka de birûxe. Ev yek wê şanaziyê bi xwe re bîne û li kuçe û kolanên Bakur jî zimanê Kurdî geş û zindî bike. Maşallah Dekak, Rûdaw, Amed.